Ez dixwazim were behsa mirovekî dilpak bikim. Bazarcığa me da dijî, baqî ana gevez. Emrê wî devî pêncî bû. Dema ku zar re nexweşiya menenjîtê derbas dike. Mixabin menenjît zirarê demê jiyê wî. Baqî ji pey nexweşiyê tim di wî emrê xwî zarokatiyê de mabû. Erê emrê wî hatibû pêncî, lê dilê wî wek dilê zarokekî paqij û saf bû. Du taybetmendiyên wî yên balkêş hebûn. Taybetmendiyeke wî her kes bi malbatî nas dikir. Kî zara kê ye, navê kalûk û pîrika wî çi ne, hemû zanibû. Ya duyemîn jî dema ku yek hez bikira, bi dil û can hez dikir. Tiştek bihata serê wî kesî an jî kesê pir xemgîn dibû. Sala 2009 datir bi operasyonên siyasî bê suc û bê guneh mirov dihatin girtin. Li bazarcığa me jî du hevalên ciwan hatibûn girtin. Em pir berxwe ketibûn, lê yê herî zêde berxwe ketibû, erê baqî bû. Çendekî li pey girtina her du ciwanan şînek hebû. Ez çûm şînê. Dema ku ez di derî ra ketim hundir, baqî bi dengekî xemgînî ji min re got: Erê, Remezan û şîlan hatin girtin, tu jî ji xwe re kêf bike. Ez çûm cem rûniştim. Min çi qas dilê wî kir, lê bêfeyde bû. Qet bîhna wî nehate ber. Heftekî nekşand ez jî hatim girtin. Şînî dikevin kirê baqî, dibêjin dew dagirtinê. Ji min re gotin ji ser vê gotinê baqî wisa ji ber xwe dikeve ku bi tu kesî re naaxive. Vî halê wî xemgîn bi mehan kişandibû. Bi salan şûnda dema ku ez vegeriyam, yê ku ji berî her kesî hat û stiyê min hemêz kir, baqî bû. Bi dengekî mehçûb û bi awirên şermoke ji min re got: Min tu ça dayî girtin? Min stiyê wî hemêz kir û jê re got: Na baqîcan, te ez nedame girtinê, zaliman ez girtim, êdî ji ber xwe nekeve.